Vêre dengê rewayetiya dozê ye. Vêre dengê pîroziya cefengê ne. Wextê em genc çavê me lê bû kengî dê bîte saet sê. Wa ewil tiştê em bezînê daçîn dengê Kurdistanê vekeyn ka çi heye dê çi bêjin ve çi peyam hebe. Xoşbextane ew peyam û ew deng hemî nûket parastîn. Yekî ji baştirîn serçavê di vekolînan e. Her kesê bibêt ser salêt 75 a wê ve salêt 60 yanî yan jî bêjîn şoreşa Eylûl û bes Eylûlê reng e wekû pêwîst me nemabin. Bes xoşbextane yê di şoreşa Gulanê me hemiyet ma. Hemî ew dengûbasê ku li êzgehê hatiye belavekirin û êkêş emîntirîn serçawan e bo nivîsîna yan jî dubare nivîsîna mêjûya Kurdistanê. Du xoşbextane hemî ew tehlîlêt siyasiyêt wî wextî jî yek we. We xoşbextane eger wa tehlîlêt siyasî jî bînî bexwînî wî wextî tu dê astê rewşenbîrî û têgehiştina eva kadira jî Pitir zanî konê çend kadirê têgehiştî dinyabîn we dûrbîn bûyne. Diyar e ew babetê ke bo min hatiye danan zêtir dengê Kurdistanê qonaxê sextê serdemê şaxê de ye û li fetra şoreşa Gulanê. Me hindek têbînî dane biradera Xozî, hindek li wan evêt ku di merhela qiyada muweqet li dengê Kurdistanê bûne, pişikdar bane yan her neba îşaretek pê hatba da. Rojeke ku em hemî pêk ve şanaziyê pê dikin, ne bes bêjer û teknîkkar, ewên ku îzgeyê kar kirî. Îzgeyê hemiya bû, yê me hemiya pêk ve bû. Yê pêşmergeyî bû, yê xelkî bû, yê cemawerî bû, yê rêxistiyê nehênî bû, yê me hemiya pêk ve bû. Destûriya hevalê me yê têkoşer, rêveberê me yê dêrîn, Kak Mihendis Ehmedî ku hingî rêveberê me bûye û ev roj jî bira gewrê me ye. Bo min çend bîreweriyek danayne wekî bîr hatin. Yanî bi rastî Êzge Dengê Kurdistanê biradera behs kir Kak Tehsînî jî û Kak Sabahî jî bîrewerî Êzgeyê de zor bûne. Çîrok û serhatî û serpêhatiyên Êzgeyê çi cara çi cara xilas nabin, çi renga jî xilas nabin.